Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo wefata hunermend Seîd Yûsif di twîta xwe de peyamek belav kir. Di peyama xwe de Nêçîrvan Barzanî dibêje, Em bi koça dawî ya hunermendê navdarê Kurd Seîd Yûsif pir bi ber ketin. Wî hemû jiyana xwe da hunerê û xizmeteke mezin a muzîk û strana Kurdî kir. Li pey xwe sermayeke mezin a dewlemend a hunerî hişt. Ew ê her tim bi deng û awaz û hunera xwe ya bilind di bîra me de zindî bimîne. Belê, heyf. Îro me Mîrê Biziqê û xezîneya muzîk û stranên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Seîd Yûsif di 73 saliya wî de wenda kir. Wî li nexweşxaneyeke Îstanbulê li Tirkiyê wefat kir. Bêhtirî nîv sedsalekê, bêhtirî 50 salî stran çêkirin û muzîka wan danî. Bi keda xwe ya bêhtirî 50 salî bû stûneke muzîka Kurdî. Ew Seîd Yûsif bû. Ne tenê hunermendek bû. Ew her wiha kesekî zimanxweş, gentleman, bi rêk û pêk û xwedan şexsiyet bû. Ew li ku derê rûniştiba gotin ya wî bû. Berî çend rojan ez bi kurê wî Zoro re axifîm. Min got Zoro em hez dikin di Rûdawê de tenduristiya mamoste Seîd bişopînin. Got her tiştekî nû çêbû ez ê we agahdar bikim. Spas ku hûn rewşa bavê min dişopînin. Gelekî xemgîn im ku ez îro xebera wefata Seîd Yûsif digihînim we. Bi rastî xemgîn im îro xebera wefata Seîd Yûsif dixwînim. Bira serê serê malbata wî, serê hemû gelê Kurd sax be. Rûdaw çû nexweşxaneyê Avrasya li Îstanbulê li Tirkiyê. Li wir malbat, dost û hevalên Seîd Yûsif kom bûne. Dostekî wî dibêje berî ku koça dawî bike, wefat bike, jê re gotibû ku gelek tişt di xeyala wî de mane û ew dixwaze pêk bîne. Ka em binêrin kesên li nexweşxaneyê ne çi li ser Seîd Yûsif dibêjin. Mamosta çû teqrîba sê meh û nîv çêbû ji 21 Qasimê de Stenbolê ye. Nexweşiya wî nakê axciyer bû, kezeba spî bû. Yanî teqrîba mehekê me li Çapayê tedawî kir, me biyopsî bi erebî jê re dibêjin xiza dibêjin. Me wînakê radyoterapî dabanê da. Ji ber wêna yanî zeman çê nebû yanî nexweş ket giran bû. Şevkê me wînakê acîl me rakire qistexanê. Ji wê şede ve me nîne ev teqrîba dem û nîv çêbû em li Ewrasya ne di yoxûn baqimê de bû. Di rûma wînakê ev îro duh roj heftek deh roj şûn de vir de piçikî giran bûbû. Yanî îro jî emrê Xwedê kir. Lê beriya ku bikeve yoxûn baqimê îşte digote hinkî heyalê min hene, fikr û heyalê min hene. Min wan pêk nanî. Daha zêde xizmeta ziman, xizmeta muzîkê û xizmeta wêjeyê min nekirdiye, êşa wî ji wî bû. Yanî ji xwe fizîkî însan wextê bimirin problem nîne lê belê ema wextê ku tiştek çêkiribin navê wan li dinyayê dimîne. Seîd Yusuf yek ji wan meriva ye ku yê navê wî li dinyayê bimîne lewra wan kilam û wan Helbestê ku çê kiriye ew ê zariyê kurd wan bînin ser ziman û ê kilama bêjin û ê li berê govend û dîlanê bigirin. Ji ber wî em çiqa dil xemgîn vin jî lê belê ji bo ku Seîd Yûsif xizmeta muzîkê kiriye diye em serbilind in. Em kêfxweş in ku me hunermendekî wisa, hostakî wisa min nas kiriye diye ez. Belê diçim Îstanbulê Esed Daş zavayê Seîd Yûsif mîvanê min e kek Esed bila serê we sax be dixwazim bizanibim hûn ê kengî. Cenazeyê wî bişînin Qamîşlo ji ber ku wesiyeta Seîd Yûsif rehmetî ew bû ku li Qamîşlo were veşartin. Merhaba ji we re, roj baş, hûn çawa ne? Baş in înşallah. Em gelek spas dikin ji bo telefona we û ji bo televîzyona we ku hatin vê derê bi me re rabûn. Û îro gelê Kurd em tenê nehiştin li vê şikê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Serok Siûd Mele ew jî li vir ane. Ji îro ji nîro de ev çend saet bi me re rabûne û gotina min vî cenazî çi lazim bi karê wî bi me re rabûn a rastî yanî em tenê nehiştin me me em nehisiyan ku em li xerîbiyê ne û em tenê ne. Gelê Kurd hemû li van deran e û dora nexweşxaneyê qerebalix in gel tije ne li van deran. Niyeta me jî em cenazeyê xwe bi xêr û silamet înşellah ne sibe roja îniyê em bişînin Kurdistanê û ji wira jî em ê derbas bikin Qamişlo. Ev haziriya me û niyeta me wilo. Belê. Hûn dibin li Qamişlo vedişêrin, hûn ê di vê derê ji di başûrê Kurdistanê re derbas bikin yanî yan jî hûn ê di sînorekî din re derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin cenaze? Em ê bînin Kurdistanê, ji Kurdistanê em ê derbas bikin Qamişlo. Hûn ê roja înê derbasî Kurdistanê bikin kek Esed? Vê înê? Bi xêr û silamet got. Erê em roja îniyê înşallah bi xêr û silamet. Niha em wilo me qerirand got tiştik dernekeve ti înşallah roja îniyê qerara me em ê werin. Saeta wê niha nexuyaye em ê em ê wê jî ji we re bêjin înşallah. Ji bo ku gel hazir bi li wira ê ku jê hez dikin bira her kes sewra bin. Belê careke din careke din serê we sax be û Rehma Xwedê li Seîd Yusuf. Sax bin, Xwedê ji we razî be. Sax bin.